Rola xwe nake xwedî. Çam ev heyr em neh roja girên. Rojî me neh roj in. Gelek in wela ev 15 16 rom girtine. Gelek in heçî jê bê gelek in. Vê jem vala nabin ez nagirim bê mehne naberdim. Lê ev her neh roj xurê pêşî ê şêşim ê şêşim dikarî bixêrê. Niha ro hilê kurê em ê şêşim ê me ya. Em diha xwe li ber şêşim dikin. Sê rojê şêşim in. Û sisê xwedanana xwedan ji Xwedê re. Xwedan Xwedê ez qurban im, em ji Xwedê re girin. Sê roja em ji Xwedê re girin û sê roja jî em ji Êzîd re girin. Em ji Êzîd re girin. Ya taliyê ya Êzîd e. Kurê min ji roja ku dinya ava bûye bav û bapîrkê me ev derza ha dane me. Ev rojî ha ji me re kirina ew batizmî başqe ye û ev jî roj ki mehlûm e. Xwedê mulqa nanîne te dî. Yekî me li Elmanya girtin 10-11 sal danê. Xwedê dilê min nexweş bû jî me min got Xwedê guneha tê derê min ser behma sal. Kurê û ev heyr heyra Êzîd li hemûmê hevala fereceta xêrê berdê dinyayê. Pêşî ez rim çavê serokatiyê, ez rim serê serokatiyê, ez rim çavê gêrê lê serê çiya, ez rim ê heps û zêdana hevalê Demirtaş û hevalê wî, ez çavê wan maç kim, ez vê heyra bimbarik jî wan pîroz û bimbarik kim. Û keça me dê bêjim, ez silavê min Qeselê hene, li YPKê hene, li YPJê hene, înşallah serketin bi hera me ya, em ê bi ser kevin û xelk bi xêr û silametî va heyd û herefata batizmî jî wî nêzîk bû. Va heyd û herefata milyaketê heyd û herefata herî bi hawara vanê di çadira de di xîme de got ew jî li welat û cihê xwe vegerin Efrîna, Girê Spîya, Serê Kehniyê ya got ew jî li welatê xwe vegerin kurên bi xêr û silamet û Xwedê fereceta xêrê berdê dinyayê û avkê Rebbilhalemîn xwêzîke xwe bavêjê vî agirî got vî agirî bitefînê û Sûrî xweş bibê û xelk li cih û welatê xwe vegerê. Navê me Hediya Şemo wek jinik Êzîdî ji bajarê Tirbespiyê. Ji xwe ku wek her kes zanî îro cejna Êzîda ya gelê Êzîdî di serî de em vê cejnê li heme Kurda bi taybet jî li gelê Êzîdî li her cihî em pîroz kin û bi hêviya ku her kes cejneka xweş û bi aşîtî û silametî derbas ke. Ji xwe em ji wek gelê Êzîdî ev meha ya me ya rojiya ye. Beriya cejnê jî em sê roja rojî girin. Em sêşembê û çarşembê û pêşembê em rojî girin û em înê jî xwe cejn ji xwe cejnê me û û eyd û erefatê me û rojiyê me jî hemû li gorî sala kurdî ne jî û ev rojî me daymen yanî timî kevin li vî wextê salê yanî rok di dozê de li gorî demsalê lê timî di vê mehê de meha berfbarînê de ne. Ji xwe wekî rojî em jî berê sibî em rabin em paşî bixwin heta rojava yanî li gorî ol û rismê civaka Êzîdî rojiyê me ji rojhilat heta rojava ne wek tê gotinê bê rol zeriya fitara Êzîdî ye û berî wê jî roja sêya ji ji rojiya em berî eydê bi rojkê em wek jin Em çin ser tirba heme jinên Êzîdî û ji derve jinên Êzîdî jî carna tevlî me bin em çin ziyareta miriyê xwe kin. Her kes jî li gorî xwe xêra xwe tînê û wê xêrê jî li wê derê kom kin wek hevîl hemin kesên wê derê bela kin jî û bîstê mehê jî ji xwe me got sibha eyd ye. Sibha eydê jî hem mêvan tên hem jî Wekî malbat ziyaretê hev kin, ehlin, miletin kesî ku dilê wan ji hev mabê di vê cejnê de xêr û xweşî kevin van yanî wê wê nexweşiyê ji nava xwe derbas kin. Me got jî yanî li gorî tiqos û ola êzidatiyê jî îsal jî Me got ji bo rewşa niha ji bo rewşa gelê me hem ê Serêkaniyê hem ê Şehba hem ê. Ê Efrînê hem ê gor Şingalê îro hemit qempa de ne. Bi taybet jî gelê me yê Serêkaniyê ku hem Êzîdî jî di nava de û hemî gel jî îro di qempa de di rewşka xerab de ne jî. Me jî wek civaka Êzîdî îsal jî cejna xwe li gorî resm û rêya ola Êzidiyatê tiqûsê xwe yê dînî hem rojî girtin bû hem çûna ser mezela bû. Her kes jî wekî dijî xêra emriyê Xwedê li der û cîranê xwe bela kin wextan bi xêra xwe jî bela kin. Em nabe civaka Êzidî yanî ki cîrane me be Kurd bin, Ereb bin, Siryan bin yan em bi xêra xwe din her kesî. Û yanî ev îsal jî hêviya me ew e ku ev eyd, ev cejn bibe cejna aşîtiyê, bibe cejna ku em nema zilm û zorê bibin, em nema êş û azara bibin ser hemî gelê me. Ji ber ku îro gelê herêmê hemî di bin zilm û zorê de heme îro Êş û azara kişînê ji destê van kesên hov, van kesên ku bi navê ola, bi navê mezheba xwazin civakê ji hev bixin, xwazin ol û netewê ku ev hezarê sala bi hev re jiyan kin bi navkî cuda cuda ku tên timî jî êrîş kin, timî jî kuştin, talankirin, wêrankirin, koçberkirin cihê wan. Hêviya me ew e rojên xweşî li pêşiya me bin piştî vê qa êş û azara me kişandî piştî vê qata piştî vê qaxwînê rojê pêşiya me de hem di pêşiya me de jî cejna Suryana jî heye hem jî sersala nû heye em hêvîna sala nû jî bibê salka xweşiyê salka aştiyê ser hemê gela jî û em jî teba û saeta xweş. Leyla Îbrahîm, Hevserok Kemala Êzîdî ya li Herêma Cezîrê. Ez bi xêrhatina we jî kim û ez vê cejnê hemû Kurda pîroz kim, taybetî miletê me yê Êzîdî ê dervê welat û hundirî welat ji kesê hisa me bike. Bi rastî îro roja me yê Eyda Êzîd e, roja piştî rojî ye. Ji xwe di vê mehê de em neh roja rojî girin. Sê rojê xwedan e, sê rojê şêşims in û her sê rojê taliyê Êzîd in. Îro cejna me ye. Em li hemû kesî pîroz dikin. Bi rastî ji destpêkê jî em bejna xwe li ber hemû şehîda tewînin ji bo rewşa ji bo şehîdê me, ji bo rewşa Serêkanî û Girê Spî gotê de me ti yanî festîval çênekiriye, ti heflat me çêkirine. Bi tenê bes em rê û rismê xwe em rabûne, bi tenê em çûn ser tirba me. Me ziyareta tirbê xwe kir û wekî din me tişkî din nekiriye îro vê ev cejna yanî di îsal de jî me ti hefle û çê nekirine.